زور سپاس رزدار رایبرن کو تو به مری ری بده از جرونشتنا وی داوی یا کنگرس دست پی بکم تو دوی رونشتنه ده بشتر بوی قالا چه هاته کرن؟ رونشتن لسر روشا مروفیل سوریه بو نخاسم نافچین کو لدروی کنترول رژیم اسدن من شاهدیه وی کدا کو مزنترین صدما قیران مروفیل سوریه او شره کو رژیم سوریه لدیجی ملت سوریه دکه لبا من گرینگ بو از قالا وی خالی بکم باشه دوی رونشتنه ده هنک پیشنیارین تجهبون از باورم هری سرکه او بکو تا داخواز دکرنا به اداره بایدن تنی لسر در انجام و قیران بخبته لبل دوی پلانه که ویا گشتی هبه اداره بایدن چتشت نکریه کو پیوسته بکه بباوریا من کار سرکه کو اداره 2021 اندکر سوکرنا وی گواشه بو که امریکای بری لسر سوریه و هوال بندین و چکر بون به صدام شر کوپه و مجولن خاص ماجی یا هری بربچاو گواشا جزایان بو یا سایه قیصر که ده حزیران 2020 دست به جیب جکرنا وی هات کرن دور پیچن دارایین تند لهمبر رژیم اسد لخودی گرتن براستی سالا بوری 2021 ev dorpêç hatin sivêkirin. Pêşniyara min a sereke di wê rûniştinê de ew bû ku guvaş li îdareya Amerîka werêkirin ji bo tundkirina wan cezayan li hember rejima Esed. Çünkü rejima Beşar Esed û Vladimir Putin bi xwe jî bê beramber ji raya xwe nayên xwar. Ew tenê wê demê jiya xwe têne xwar û diçin nav proseya aştiyê gava guvaşeke riş li ser wan be. Ku niha li ser wan nîne. Ev dorpêç têne sepandin hincaran bandora wan li ser navçeyên Kurdî jî bêktê. Lewma jî dema ku dorpêç ji vê îdareyê nayên sepandin ew tişteke dibe ji navçeyên Kurdî re bi mifa be yan ew tişteke ku mifaya wê ji ti kes û aliyekê re nîne. Bi baweriya min ew çewt têgihiştine. Çünkü cezayên ku Amerîka wan li gor yasaya Qeyser û bîrnameyên din ferz dike, hişk û ter bi hev re naşewtînin. Ne cezane li ser hemû çalakiyên darayî. Lêbelê li dijî kesên destnîşankirî, kompanyayên destnîşankirî û ajansên destnîşankiriyên nav rejima Sûriye ne. Lewma jî qet mebestek nebû. Ez bi temamî piştrastim ku vêga jî tim mebestek ji aliyê îdareya Biden ve nîne ku ceza li ser ti kesî li Bakur Rojhilatê Sûriye bisepîne. Bi rastî pêwîstiya Amerîka pê nîne ku moleta coğrafî ji bo danîna cezayan derxe. Ku vê dawiyê di nûçeyan de hate behs kirin. Şiyana Wezareta Derve û Wezareta Darayiya Amerîkayê heye ku moletê ji her kesî re derxin. Dikarin biryara rêdanê bidin projeyên destnîşankirî û kompanyayên destnîşankirî ku bixwazin. Ev baştir e ku rêdanên giştî û cezayên giştî ferz bikin. Çünkü rejima Esed, rejima İranê û Rusya ji wan rêdanan sûdmend dibin. Gava Amerîka cezayan li ser Sûriye disepîne, li ser kesên destnîşankirî, ajansên destnîşankirî, kompanyayên destnîşankirî û projeyên destnîşankirî disepîne. Eger tu li cezayên malpera Wezareta Darayiya Amerîkayê binêrî, navê wan hemû kesan tê de ye ku Amerîka ceza li ser wan sepandine li Sûriye. Ji xwe ez bawer nakim kesên ku cezayan rexne dikin ji vê lîstê haydar bin jî. Bersiva min ji bo kesên ku cezayên Amerîkayê rexne dikin, ew e ku herin ser malpera Wezareta Darayî û li wan hemû kesan binêrin ku ceza li ser wan hatine sepandin û ji me re bêjin divê kî ji wê lîstê were jêbirin. Lê dilgiranî ne li ser dorpêçan bixwe, lê li ser bandora duyem a dorpêçan e. Heke dorpêç li ser generalekî rejima Sûriye yan karsazekî ku pismamê Beşar Esedê tê danîn, dozeke cuda ye. Lê dilgiranî ew e ku bandora duyem a dorpêçan heye. Wezareta Darayî bi hûrî diyar kiriye ku ceza nabin sedema siskirina çalakiyên mirovî û çalakiyên darayî ji aliyê kesên ku ne girêdayî rejimê ne. Heke projeyeke diyar kiriya kesekî hebe, dikare were û daxwaza moleta rêdanê bike. Mekanîzm ji bo vî karî heye. Bi dîtina min baştir e xelk van tiştan bibînin li şûna daxwazê ji Amerîka bikin, karekî bike ku bibe sedema dijwarbûna sepandina cezayan li ser Esed. باشه گوا ام قالا هفکارین ناو دولتی دکن مجارا سینور او خالین سینوری تین قال کرن چما او خالا سینوری کو کار بدستن باکور روشلات سوریه داخواست کرن وره وکرن وک خالین سینوری اندن چما او خالا سینور او قاصیحاتی سیاسی کرن چما امریکا گواش ناکه او خالا سینوری وره وکرن وک خالین سینوری اندن
نەخێر ئەمریکا گوڤاشێک بۆ vekirina wê dike lê Rusya vetoyê dike. Rusya naxwaze ew xala sînorî were vekirin. Bi rastî Rusya naxwaze ti xaleke sînorî ji bo gihandina alîkariyê netewên yekbûyî vekirî be. Tekane sedema ku Rusya rêda vekirina dergehê sînoriyê Bab el Hewayê ew bû ku Rusya nexwast ti aloziyeke wê bi Tirkiye re çêbibe. Lê ji ber ku dergehê Yarûbiye bi Tirkiye re nehev sînor e, Rusya ew girt. Girtina dergeh biryareke bi temamî Rûsî bû. Li gor min dem hatiye ku welatên alîkarbexş dev ji xwemijûlkirina bi mijara gihandina hevkariyan berdin. Çünkü bi amadebûna krîza Ukraynayê jî bi baweriya Rusya alîkariya mirovî tenê lîstikeke. Guvaşeke û kerteke. Gumana min nîne ku Rusya dê pêşniyara her biryarnameyekê ji bo nûkirina moleta netewên yekbûyî jî veto bike. Ez wiha dibînim ku hewce dike welatên alîkarbexş pêngavekê vekeşin û bi çêkirina sîstemeke mijûl bibin ji bo gihandina alîkariya biriya dewletan lê ne biriya netewên yekbûyî. Bi vî awayî dê alîkarî di hemû deriyan re bigihe. Yarûbiye, Bab el Selam, Bab el Hewa, Cerablus û deriyên din jî. باشه تشتا از جته گهله دبم او کو ترکیه کاری خالا سینوریا بابل هوا وکه جبر کو روسیا نخواست پرسکریکان به ترکیه را چه بکه باشه گلو او نایوه واته کو امریکا لگور پیوست گواشن چناکه و روسیا آماده کو خالک سینوری وکه جبر کو ترکیه تیده بشداره لی خالک سینوری و ناکه جبر کو امریکا تیده بشدار به آنکو اوج مره ناویجه کو امریکا و رولا به هز نالیزه کو دوی بلیزه و کو ترکیه دلیزه. براستی بدیتنا من باشتره امریکا هشیاری بده روسیا و جیر بیجه هکه تو پیشنیاری ویتو جی بکی امی آلیکاریه هر بر ریا کانالین جدا لنتوین یک بوی بشینه. ده درگهن یاروبیا و همو درگهن دنده کو وکرینه. بنیرینا من هکه امریکا و ولاتین دن این آلیکار بخش وی کاری بکن و وها بکن کو ویتوی روسیا بباندور به و دمه اگر اوی کمتر دبه روسیا ویتوی بکه. آنکو چاره سری اوه؟ بنیرینا من پیوست امریکا و ولاتین دن لهم بر روسیا تند بن. از تسه دمه که نابینم جبو کو ام ده وی دمه ده نتند بن. بلبر چاوگرتنا تشتا کو نها روسیا لأوروپای دکه. تشتا کو چند سالن لسوریه دکه نها لأوروپای جدکه. بباوریا من دوی نشاندانا نرمیه لهم بر روسیای بداوی وره. تو ده پیشنیارا خواده جبو کنگرسی ده بیجی که روسیا نکاره به هاو بشکه ما و روسیای پش راست کریه که هاو بشی نخوازه انکو چما؟ روسیای او یک سلمان دیه. از دکارم میناکی که بینم نها اف چند مهن اگر ام وگرن هاوین و بهارا سال 2021 که امریکا، بریتانیا، فرانسا و ولاتین دن مجولی دانستاندنین بر روسیه را وک هولدانه که جبو مسوگرکرنا گهشتنا آلیکاریین مروی جسینور ترکیه بو کامپین کوچبران دناف آخا سوریه ده. هروها او نافچین دنجی که پیوستی آوان با آلیکاریه هیا لباکور سوریه. ده همان دمه ده که دانستاندن بر ریوت چون روسیا او کامپ بومب باران دکرن و او مروف دکشتن که دانستاندن دهات کرن جبو که آلیکاری بگهنوان. اف شوازا روسیایه. روسیا حنکی خواه به دانستاندن دیپلوماتیک دکه. هلوستا راستقینه روسیا بومب بارانه. او بومبین که وان جناوان دا اسمانیا حمیم مدا آویجن. باشه لی قیران اوکراینا و مجلونا روسیا به اوکراینای او دی تشتکی در رفتار روسیا و امریکا در سوریه بگوهره از وک کارمنده که حکومی ناخذم لی استنی وک چاودری که روشه دبیجم اری دی بگوهره چونکه تشتاکن حال اوکراینای ده قومه به استراتژی لاوازی روسیا ده آلی لشکری ده نشان داده. روسیا نه اوزل هزا لشکریه که ده خیال آمده بو. نه اوزل هزا لشکریه که ده خیال ولاتین روشلاتا ناوینده بو جی. تو نه اوجی که رژیم اسد باور دکر. لور بنیرینا من شیانا روسیا یا روبروبونه لسوریه پرسینور داره. دبه که هرگاو جیو هابوبه. لیل گور من ام نها دبینن. نها روسیا براستی نکاره تگفه که خال سوریه بکپراتی. همیجی پیگاه روسیا لسوریه دبن جاوان را درباز دکه. پیوسته جی اف دینامیکیا دیپلوماتیک بگوهره.
باشە تێگەشتنێک هەیە و دبەک و رووسیا نەهێزەکە خورد بە یان دەسلاتێکە وەیە بەهێز نەبە و ئابوووریەکە وەیە بەهێز وەک ئەمریکای نەبە لێ گاوا مژارتێ سەر سووریە تشتێ رووسیا دبێژە دکەژی بەرەواژی ئەمریکا و تشتێ دبێژە ناکە ئەمریکا دشێرەیە ترکیەدە کورد بتەنێ هشتن ئەم هەموو دزانن چ قەوەمی ڕاستە نەها رووسیا مژوولی ئوکراینایە و دۆرپێچە ئابووری لەسەر رووسایە و ئەو شیانە وەیە بەرەی نینە لێ رووسیا ئەو نیشاندایە دەمادە قەیرانێکێدایە و دوێ قەیرانێدا دەمینە رووسیا دکە شەڕێ خۆی چاران ji destpêka 2020 ve winda bike. Sibat û adara 2020 Rusya rejima Esed û Hizbullah û hêza Qudsê şerek bi Tirkiye û komên opozisyonê yên Sûriyeyên girêdayî Tirkiye re li Idlibê winda kirin. Wan heman hêzan li Libyayê jî şer kirin. Rusya ew jî winda kir. Carekê din Rusya li Nagorno Qarabaxê şer winda kir. Tişta niha li Ukrayna diqewime, cara çaran e di nava 2 salan de Rusya şer winda dike. Li gor min sînorek li pêşberşiyanên Rusya li Sûriyeyê hemî jî tên ku vê fêm bikin. Bi li berçavgirtina wan rûbrûbûnên ku di navbera Tirkiye û Bakur Rojhilatê Sûriyê de qewimîn cihê mixabiniyê bû. Kişîna ber bi paş bû. İdareya Trump ku ez beşek jê bûm, me ev nedixwast. Me gelek hewldan kir em pêşî lê bigirin. Heke li bîra te be, cîgirê Serok Mike Pence û Wezîrê Derve Pompeo çûne Enqerê ji bo hişyariyê bidin Serok Erdogan ji sepandina cezayên aborî, ev tenê ji bo pêşîgirtina li wê operasyonê bû ku cotmeha 2019 hat pêkanîn. Pir cihê mixabiniyê bû. Nêrîna min a taybet ew e ku pêwendiya Amerîkaya bihêz hem bi Tirkiye re hem bi Bakur Rojhilatê Sûriye re heye. Di vê rola me bi cih anîna çareseriyên dîplomatîk be. Her aloziyek li wir biqewime, her rûbrûbûnek biqewime, nabe bigehe pevçûna leşkerî. Ji bo ti aliyekî ji wan nebaş e û ji bo Amerîka û civaka navdewletî jî nebaş e. Pevçûna Tirkiye û Bakur Rojhilatê Sûriye tenê xizmeta Esed, Daeş, İran û Rusyayê dike. Bi nêrîna min a taybet, pêwîst e Amerîka hemî germ û tîna xwe bi kar bîne ji bo bi cih anîna çareseriyên dîplomatîk ji bo wan aloziyan li dewsa şer. باشە دوێ دەمێدە تشتێک و پێویست بۆ ئەمریکا بکە کێش Wê demê binêre rewşeke pir dijwar bû. Bi nêrîna min pêkan bû roleka me ya çêtir hebûye. Lê li milekî din li wan tedbîrên tund binêre ku Serok Trump û Wezîrê Zareya Amerîka li dijî aboriya Tirkiye wergirtin. Aboriya Tirkiye xwepan kirin. Li gor min li hember şernekirinê wek alternatîfê neçûna nav şerê li dijî Tirkiye di wê demê de ew tedbîr baştirîn amûrên li ber destên Amerîkayê bûn. نەها ساڵڤەگەرە چارانە داگیرکردنە عەفرینە ji hêla Tirkiyeyê birastî rêxistina mafên mirovana Sûriyê vê daviyê raporek weşand û dibêje gelek binpêkirin di mafên mirovan de hatine kirin û bêhtirî 600 kesan hatine kuştin, îşkencekirin heye, kuştin û hemû cureyên binpêkirinên mafên mirov hene, gelo Amerîka li gor pêwist pêngav avêtiye ji bo ku guwaşê dane ser, Tirkiyê da ku guwaşê dane ser komên ser bi Tirkiyê da ku hinek ji wan kuştin û talankirî û binpêkirinên mafên mirov li wir kêm bibike. Bi nêrîna min mezintirîn astengî li pêşber aştiyê, bi dirêjahiya sînorê navbera Tirkiye û Sûriyê ji rojava heta Rojhilat, berdewamiya hevrîkiya navbera Tirkiye û PKK. Eger ez deslatdarê Amerîka bûma, min ê tavilê dîplomatkarên xwe yên herî jê hatî û bi ezmûn bişanda ji bo saskirin û livandina proseyeka aştiyê. Yan qet nebe peymanek di navbera Tirkiye û PKK de. Heke ev biqewime, dê her tişt çareser bibe. Ew pevçûnên leşkerî nediqewimîn. Çê dibêjî ku çareserî bi gotûbêj û proseyeke siyasî pêk were. Li gor min li tevahiya Rojhilata navîn ev pirsgirêka çaresernekirî ye ku hevrîkiya navbera Tirkiye û PKK ye. Niha çend sal e? 42 sal. Dem hatiye bi dawî bibe. Cihê sergerdaniyê ye ji bo hemiyan li beşa Bakur Rojhilata navîn. Ez rêyekê ji bo aramkirina Sûriye
عراق و چەند ناوچەیەن تورکیە نابینم بێی هەبوونا پرۆسەیەکە ئاشتیە یا بڤی ڕەنگی هەتا تو بێژی پێویستیامە پێ هەیە چما ئیدارەیە ئەمریکا وێ نابینە؟ ئەمریکا جار جاران دبینە وەک میناک ئیدارەیە بوش ساڵن 2007 و 2008 bi dîplomatîkî dest di hewrikiyê de werdida. Ji bo demekê nûnerêkî xweşan. Bi baweriya min, ev pirsgirêka herî serêkeya çaresernekirî ye li beşa Bakurê Rojhilata navî. Ez bi rastî bêjim, qet nebe bandora vê pirsgirêkê bi qasî hewrîkiya İsraîl û Filîstînê li ser ewlekariya navdewletî heye. Binêre, ne tenê Amerîka, lêbelê hemî cîhanê çi qas enerjiya dîplomatîk ji bo çareserkirina pirsgirêka İsraîl û Filîstînê xebitandiye. Li gor min, pêwîst e qet nebe cîhan û civaka navdewletî heman enerjî, çavkanî, dem û balê ji bo çareseriya herdemiya hewrîkiya Tirkiye û PKK terxan bikin. حکوومەت و حرێمە کوردستانی و قەندیل دikarin çi bikin ji bo ku karhêsaniye ji hikûmeta Amerîkayê re bikin de ku roleke wê di prosê aştiyê de hebe. Salên 2007 û 2008 ez li Bexdayê efserê leşkerî bûm. Wê dema ku pevçûnên pir mezin di navbera Tirkiye û Qendîlê de hebûn. Di wê demê de Herêma Kurdistanê bi roleke pir êrînî rabû. Wek navbênkareke rastgo di navbera her du aliyan de. Niha rewş dijwartir e. Bi rastî çûna PKK ji bo şingalê sedema nearamiyê ye. Ez dixwazim bibînim PKK ji wir vek şew tev li nav proseya aştiyê bibe. Amajeyan bişîne ku bi proseya aştiyê re ye bi baweriyeke bihêz. Baş e bila ez herim ser mijareke de na girîng ew jî gotûbêja navbera partiyên Kurdî li Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê hinek rola Amerîka di gotûbêjin aştiyê de li wir heye. Lê ez dixwazim nêrîna te li ser hewrikiyên partiyên Kurdî û hewldanên çareserkirina wan bizanim. Tişta ku ji min re derket di wê demê de ku ez bo Sûriye hatibûm şandin, ew bû ku heke ew gotûbêj tenê li ser pirsgirêkên xwecihiyên şêniyên Bakurê Rojhilatê Sûriye bûne, piraniya hevbeş pir dibû. Dikarîbûn herin nav proseyekê ku her diçû ji hev nêzik bikirana. Çünkü nakokiyên wan û pirsgirêkên wan bi temamî diyar dibûn. Ew war diyar dibûn ku diviyabû kar li ser wan werê kirin. Li her demekê sekoya gotûbêjê dihate amadekirin bo gihiştina qonaxa dawî û gihiştina peymaneke pratîk û parvekirina desthilatê û çareseriya nakokiyan. Ji min re derket di wê qonaxê de aloziya navbera Qendîl û Enqereyê prose pûç dikir. Bi rastî min amadebûna Qendîlê nedît bo kişîna paşê û rêxweşkirina dak û xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê di nav xwe de nakokiyên xwe çareser bike. Li şûnavê ewên li Qendîlê ne ku hinek ji wan xelkê Tirkiye ne, hinek ji wan xelkê Iraqê ne, hinek jî ji Îranê ne, ji nişka ve xwe tê de hol dikirin û pêşî dikirtin ku şêniyên Qamişlo, Heseke û Kobanê bi xwe nakokiyên xwe çareser bikin. Ev cihê xemgîniyê bû. Nêrîna te li ser dilgiraniyên rêveberiya xweser û peyê de li hember enekesî çi ye? Çünkü ew dibêjin ku tiştek niha li bîra min be wek mînak ew dibêjin enekese pir ji qebareya xwe li vir zêdetir dixwaze. Ez qebareya bingeha cemaweriya ti aliyekê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê nizanim. Nizanim çawa tê pîvan. Ti hilbijartinek nehatiye kirin û li wir partiyên siyasî bi serbestî neçalakin. Heke ez rastgo bim, hêj li gor min piraniya hevbeş di navbera her du aliyan de pir e. Heke em ji wan biqerin, dikarin di nav xwe de bigihên rêxkistineke pratîk. Dema min ji bo pirseke din maye lê ez ê bikim du beş. Bi rastî du pirsên din. Ya pêşî te qala wê yekî kir ku pêwîst e nûnerekî Amerîka bû pirsgirêkên navbera Tirkiye û PKK hebe. Lê nûnerekî Amerîka li Sûriye jî tune ye. Nebûna nûnerekî Amerîka li Sûriye tê wateya ku bala Amerîka ne li ser Sûriye ye yan zêde giringiyê nade Sûriye. Pirsa min a duyem jî ew e ku te li Kongresê qala wê yekî kir ku li Sûriye firewtana maddeyên hişberiyan biznisa narko heye. Tu dikarî bêhtir li ser vê ji min re tiştekî bêjî? Bila ez pêşî qala qaçaxçiya narkoyê bikim. Tişta di salên borî de qewimî,
derket ku rejima Esed qaçaxçiya maddeyên hişbere. Maddeya serekeya qaçaxçiyê jî Captagon e. Bu gotina şîrovekarên pispor dihata wê bi milyar dolaran e. Gelo têzanîn bû ku têşandin. Erê hinek jê di deryaya navîn de têşandin. Lê beşa wê ya sereke di kendava Farisî de têşandin. Xasma bo Siûdî û welatên din ên kendavê. Ew bazirganî dihateke nerewaya mezin ji rejima Esed û hevbeşa wê Hizbullaha Libnanî re misoger dike. Di nav rejima Esed de birayê Beşer Esed bazirganiyê birêve dibe. Rejima Esed bûye dewleta narko. Ev çê dibe pir bi sadeyî pêşî lê werêgirtin heke civakan navdewletî hêzeke leşkeriya taybetmenda maddeyên hişber bişîne û piştgiriya dîplomatîk jî hebe. Bi nêrîna min pir bi hêsanî têkirin. Lê piştevaniya dîplomatîk tune newsa. Bi nêrîna min heye. Kongres jî hino tê li ser bixebite. Kongresman French Hill reşnivîsa pêşniyar yasayekê amade kiriye ji bo çêkirina guvaşê ji aliyê Amerîkayê li hember wê pirsgirêkê. Dê ev hemî pirsgirêk hêsantir bûbûna heke kesekî Amerîka bi navê Şandiyê Taybetê Amerîka bo Sûriyê hebûye. 2021 û 2022 ew du salin ku Şandiyê Taybetê Amerîka li Sûriyê nebû. Hêj hin kes li Wezareta Derveya Amerîka hene ku li ser dosyaya Sûriyê dixebitin. Bi zehmetî li ser Sûriyê kar dikin. Lê welatên din hest pê dikin gava kesekî Taybetê Amerîka ji bo wî erkînîne. Heke tu li Wezareta Derve binêrî, Şandiyê taybet bo her tiştî lê heye. Bi êş nabe heke hebe. Ti prensîbek li dijî hebûna Şandiyê taybet nîne. Çima nûnerek tuneye, çima îdareya Biden nûnerekê dest nîşan nake? Ev pirs ji bo wan e. Li gor min hebûna Şandiyê taybet bo Sûriyê girîng e. Ev piştrastiyê dide gelek hevpeymanên me û bandora wê li ser nêrîna navçeyê bo girîngîdana Amerîka bi Sûriyê heye. John Ryburn, zor spas. Former Special Envoy for Syria. Thank you so much. My pleasure. Appreciate it. Spas boyash.